Ev dem û hemû demên xweş bin guhdarên hêja û delal. Careke din em werine bernameyeke nû bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundê girêdayî Dêrikê. Gundê girêdayî Dêrikê jî ji xwe îro jî em li gundê Carûdiyê ne. Em ê bi hev re dîroka vî gundî, adat û teqalîdê li vî gundî, jiyana dayika bi hev re em ê nas bikin. Niha jî em li gel mamostekî ne. Em ê bi hev re dîroka gund jê nas bikin. Lê destpêkê em mamoste nas bikin. Merheba mamoste. Merheba serçava wan bi xêr hatin herêma Dêrikê, bajarê Dêrikê, gundê Carûdiyê Silafûrê ji bo serçava hatin. Sax bê mamoste xêra Xwedê li te bê. Mamoste destpêkê em dema ku em bijin gundê Carûdiyê pir balkê ji me re tê. Em hinekî ji nav dest pê bikin. Navê wê ji ku derê hatiye? Wateya navê wê çi ye? Belê em behsa gundê Carûdiyê bikin. Gundê Carûdiyê dikarê bêjê kevintir gund e li herêma Dêrikê de. Navê wê weke ku bav û bapîrê me ji me re gotî me nav ji wa girtî. Dibêjin di wextê Babiliya de, wextên ku beriya zayînê Babiliyê li vê derê jiyan dikirin, li vê derê navê melikekî hebû navî Melik Carûd bû. Belê me pêş miqabilî me li bakurê gund em dikarin bêjin herêma bakurê Kurdistanê ye gund bi xwe navê wî Babîl e. Duê duê di Babîl gundekî bakurê Kurdistanê ye em jî pêş miqabilî wî gundî ne navbera me wî de sê kîlometre hene. Melik Babil hebû di wextê Babiliya de em di vê jêr dibêjin di wextê îstîraheya wî de yan bêhndana wî de dihate vê herêmê jiyan dikir vî gundê Babîlê. Ev gundê Babîlê jî derdora wî gelek gund hebûn, ev jî cihê îstîraheta wî nabû. Wextê wî melikî de, wextê Babiliya de navê wî melikî navî Melik Carûd bû. Ji ber wê yekê jî em dibêjin navê Carûdiyê ji navê wî melikî wextê Babil de hatiye, cihê bêhnvedana wî bû heta niha cihê Sûrhê lû heye li cem me, kehnî heye, daristan heye, dihatin vê dê bêhndan vekirin weke ku kevintir nav ji me fêm kirî dibêjin Melik Carûd li wî hatiye navkirin. Carûdî jî hatiye navkirin. Belê. Belê xuyayiya gundê Carûdiyê bi xwezaya xwe, bi seyranên xwe tê naskirin. Ez bawer im gundê we bi seyranan tê naskirin, bi xwezayiya xwe tê naskirin. Belê gund bi xwe tu dikarê bêjê du beş, di xwezaya gund bi xwe de jî du beş hene. Em dikarin jê re bêjin yek deşt tê û yek niwal tê. Yanî wateya deşt bi xwe erdeke razî tê. Destpêka tu dikevê gund e belkî we niha dît weke nîrîn we dît erd bi xwe rast e. Em dikarin bêjin wek tê dikevin qubletên gund li wê derê niwal heye, av hene, daristan heye. Ev kehnî henê jî em dikarin bêjin li vê dê bav û bapîrê me jiyan kirine, nêzî 100 salî jiyan kirine ev kehnî û ev daristan li vê derê de hebûn yanî. Ev me neytê bîra me, nayê bîra me ku çikihan ev kehnî. Yanî heta 2008 de cara yekem li herêmê Dêrikê de ziwayî çêbû. Di wê ziwayî de jî kehnî me yê vê gundê Carûdî neçikan, kehnî man weke xwe. Ji ber wê jî daristanekî xweş cem me heye, di beşên kehniya cem me hene, kehniya dehlê heye em jê re dibêjin. Di hundir wê kehniya dehlê de jî kehniya jine heye ya zilam heye. Yanî berê jin diçûn li ser kehniyê xwe dişiştin, zilam li ser kehnîkê xwe dişiştin. Beşekî dî jî kehnîk dî jî heye ev jên kehniya hejîrê nisbet ino dara hejîrê ew jî bin ew kehnî ji bin dara hejîrê diçê. Li wê dê em jê re tadê herêmek heye derek heye eynê du çemin dikin hev em jê re dibêjin di av yanî her du kehnî dibine yek û diçine ser daristanê û diçine li ser seda sefan. Ev seda sefan jî meztirin sef sed e dikarê bêjî li herêmê de. Baştirin ava, ava ku paxijbûn tê vexwarin, beşek diçê didê Rimêlan, beşek didê Dêrikê, beşek diçê Qamişlo ji vê ava vexwarinê yanî xwezayî kewlo xweş tê de heye. Her kes jî niha ji xwe dema seyrana ye, bihar e, her kes jî tê gundê we. Ez dixwazim vê jî bipirsim mamoste di vî gundê we de yanî em destpêkê vê bipirsin berî ev gund Carûdî ev çend salê wê ye te dît gundên hebûn hem dihatin avakirin û careke din xera dikirin. Ev gund jî wilo çêbû di vir de. Belê niha heker ku weke gotî wêne wêneger ji nav we de hebe we me dikarî em naşî we bikin lê mixabin bernama we radyoya. Belê ev gund Carûdiya kevn jî heye. Heta niha em jê re dibêjin xirbe. Ew me nedîtiye, ne bav û ne bapîrê me tê de jiyan nekirine. Wî çaxên bêjin belkî eserî folklorî ye jî ew car û diya kevin. Lê weke ku em pê ilimdar û em pê zanin nêzî 1903 ev gund hatiye avakirin. Yanî ser 100 salî re ev gund hatiye avakirin. Kevin e. Kevintir gund belê hatiye avakirin û gund bi xwe jî berê boştir bû. Hê niha dîsa yanî li gor gundê herêmê baş ava ye hê. Yanî nêzîka miletin tê de 50 heta 45 heta 50 malî tê de jiyan dikin heta roja Heta niha ew milet vir de ne. Belê heta niha vir de ne. Erê gelek ji wan mirine. Mesela em bêjin bavên me, bapîrê me çûne emrê wa bûne 80 70 sal ew ne mirine bes em weke zarokên wa em gund vê gund de jiyan dikin, em li ser vê axê jiyan dikin, gundê xwe û di herêma xwe de em jiyan dikin. Belê eşîr di vî gundî de hene? Belê a yanî rastî ev jî tiştekî herî baştirin meyzekî gelek baş e ku em weke çi dibêje daristaneke bi gulên cuda cuda tê de jiyan dikin. Nêzîkî heft eşîra em dikarin bêjin tê de hene. Ji ber wê yekê jî em dikarin navê eşîra ji te re bêjin. Eşîra Omerka heye, eşîra Harûne heye, eşîra Seyîde heye, eşîra Dilmemike heye, eşîra Gergeriye heye, eşîra Elîka heye. Yanî dikarê bêjê cuda cuda cem me hene. Em hinekî îtîfaqiya wa eşîra bi hev re nas bikin çawa ye? Bi Xwedê bi rastî heger em hinekî werin li dîrokê û kevnar meyzênin wextê ku ji me dihatin gotin wextên bapîrê me wa de yanî hevgirtineke gelekî baş hebû. Di aliyê eşîrê yanî dikarê bêjê eşîr hevqasî temîzek eşîra unsurî nebû li cem me. Yanî çilo bû yanî hevgirtineke vî gundî di berê de hebû arî hevdû çûne cot dikirin, çandinî dikirin, arî hevdû diçinîn, arî hevdû em bêjin dêran dikirin, serkut dikirin, cencere dikirin. Yanî wa va xelkên vê eşîrê bi giştî jî bi hevdû re jiyan dikin. Yanî em bêjin weke gotî esl û neseb yanî wek kurmancî dibêjin xal û xwarzîtî jî çêbû di navbera me va eşîre hinek geleka gundiya ji hevdû anê hin ji va eşîre hin ji vê eşîrê yanî ew cudabûnek temîz nîne eşairiyên. Heta yanî çandeke kevneşopî li cem me heye kesek ji wî gundî dimirê yanî cudayê eşîra wî najî bê yanî weka şînê dilxemgîn dibê bi mirina wî na yan jî şahiyek jî çê dibê yanî wek gotî hevbeş dibê alîkar dibê di wê şahiya wî na de jî yanî eşîrê temîzekî wilo ew unsuriyet li cem me nîne. Tiştên balkêş e yanî di aliyê wî de. Belê em dixwazin vê jî bipirsin tevî di her gundekî de hemberiya niha de hinek mixtar hebûn beriya em bêjin şoreşa Rojava di her gundekî de wek mixtar yan jî odeyan ev di gunda de hebû di gundê Carûdiyê de jî hebû hinekî tu ji me re behsa wê jî Belê mixtar bi giştî dikarê bêjê ew jî çêkirina dewleta desthilatdar bû. Yanî heke em bêjin dema Fransa di vir de ewana jî weke beşekî vî kar anîn ev muxtar û axa piştî dewleta Baas jî selimand yanî avakirin gund avakirin muxtara. Yanî çi bûn muxtar bi xwe jî zilamên dewletê bûn. Yanî çi çêbûbana muxtar berpirsyarê wî gundî bûn. Ji ber wê yekê jî heger ku ev muxtar nebane wê çandekî xweştir ya kurdewarî hebane. Ji ber ku desthilatdariya axa muxtara li ser felaha, li ser cotkara, li ser tirsek hebû belê. Di wê dê de axa jî çi dikirin yanî weke çi dibêje bi erebî dibêjin men ehya erdin fehuwe lehum bêje çi kesekî ku erdekî beyar ba ku şîn kirbane ew erd jê re bû. Yanî qanûneke xwezayî ye û qanûneke şerîeta îslamî ye jî. Ev erdê henê va cotkara a ji xwe re ava kir, ji xwe re çandin û ji xwe re vekirin, bûr şikandin. Axa digot na milkê min e min kiriya. Bi rastî vê yekê desthilatdariya axa hebû. Min ji te re niha beriya niha anî ziman min got gund bi xwe alîkar bû bi hevdû re. Kesekî mesen bênderayî maba taliyê, cotî maba taliyê hem cîranê wî hesî ne ji eşîrayî ba, ne pismamî ba alîkar bû pê re heta ku mûsimê xwe tilan. Welakin di axa de desthilatdarî hebû, zilm hebû. Ya axê hesran divê gundî tev çûbane arî we. Banî wî didûtin, serban didûtin, bêndera wî xilas dikirin, cotî ba cot dikirin. Hinekî bi rastî ne hinekî yanî gelekî astengî meşalî axa muxtara dîtiye weke herêmê bi giştî jî. Yanî em bêjin wek bi erebî dibêjin siltewiyet. Gelek hebû. Belê sultewiyet hebû berê a digotin divê yanî çi digotin muxtara digot ax û av û oksîcîn û hewa hemû li vî gundî de min kiriye divê di bin siha min de bê yanî ez na hemû desthilatdarî û sulteyoke te kerem kirî hebû digot hemû tişt divê bi rêya min bane yanî te nikarîbû tê xanîkî xwe ava kê ille te çûba gotiba axa kurêyekî cida bûbane zewicî bane çûbane ille divê bi rêya axa muxtar ba ewî hatiba ji te re veqetandiba tê li vir ava ke li vir ava ke zêdî vir Zêdê wî te nikaribû ji ber xwe te teserruf bike yan te ew bike. Belê oda axa hebû. Ew oda axa jî carna dikire oxa odeya şevbiwêrkê yanî dikarê bêjê heker bûyerek çêbûbana, pevçûnek çêbûba, pirsgirêkek çêbûbana wê axa çûbana, li wê çûbana ji axê re gotiba. Axa wê rêkire her du terefa de dixena pirsgirêkê çareser bike. Welakin carna pirsgirêk geş dikir ne ku çareser dikir. Oda ev bû cihê vê nabû, cihê ku biryarin daba gotiba siba û divê ûn werin em herine dêrana min bikin axa gundî hemû kom dikirin diçûne di odê de yan jê weke çandekî kevneşopiyek hebû jî kesên mesen wî wextî de ne radyo nebûn ne televîzyon nebûn ne ragihandin nebû milet li wê derê kom dibû kesekî çîrok digotin çîrokên kevnare digotin çîrokên berê digotin bûyerên eşqê digotin weke em bêjin Memo Zînê weke Xecê û Siyamend weke em bêjin Leyla û Mecrûm yanî ev çîrokê he jî dihatin him çîrokên şera jî dihatin gotin di wê dê de hinekî şevbûêrk dikirin em ode hinekî vê hatibû ew naskirin belê. Belê. Belê mamosta sohbeta te têr nabin dîrokê gotegotî jî rastî jî em spasiya te dikin. Dixwazibê heger dawiyê de tiştek gel te hebê kerem bike. Silav û rêz bo we jî em jî rastî keyfxweş bûn weke radyoya Dengê Star hatî li gundê me herêma Carûdiyê cihê şehnaziyê û keyfxweşiyê bi nisbet me. Yanî tiştên ku em dîsa dibêjin weke te keremkî destpêkê de gundê me gundekî gotî siyahî ye, gundekî cihê bêhnvedanê ye. Hinekî em banga me ji hemû milet re, ji hemû navçe û herêmê Rojavayê Kurdistanê re ji ber ku rojane tên ziyareta vî gundî dikin, roja îna û sebta tên bêhndanê dikin, em ne mane in, em keyfxweş in yanî kesin wilo qista me dikin welakin em jî daxwaznî me hene. Daxwaza me ya yekem çi ye? Rastî gund gelekî tê gemarkirin. Em dixwazin ev kesê tê bêhnvedanê îro xwarina xwe xwar, gemarên tiştên naylon ditavêjin. Ev naylon jî ji bo xwezayî gelekî tiştên gemarê çêdike û tiştên nebaşiyê çêdike welakin qaşîolin hene, hestî hene, dimine madên azotî, semac, erdê re pirsgirêk cem menîne yek du de. Ev darê hejî daristan jî yê gel in û yê milet in û yê xelkê gund in. Te'b dîtine, çandine, paqij dikirine, av didin. Ev miletên tên ziyaret jî diçin wa dibirin ne dema wa de, dar jî wextê dema xwe de newê birîn hişk dibe. Yanî gelek pirsgirêkên gund hatine diçine şewiya xwe, xwarina xwe li ber darê bi xwe çêdike. Ew dar agir malûm digihê de gelekî em astengiyê dibînin ji vê ewê. Ya dîtir ev kehniyê henê jî berê vê herêmê bîr nebûn. Ne bîrê tirwazî li cem me hebûn, ne bîrê malbatî nebûn. Me ji va divexwar. Min ji te re niha got jî du kehnî hebûn ya jina û ya zilama û me digot kehniya vexwarinê û kehniya firaqşiştinê jî hebû ya cilşiştinê bû hebû. Yanî heta îro jî ew kehnî yê kesê ji war tê karê wê kehnî vexwê av bi xwe paqij e. Wa kehniya gemar dikin, bermayiyê xwe tavêjin di wana de, bi rastî kîsik in, gemar in, tiştên ku bi xwarinê wa ber wa mayî tavêjin. Ya dîtir ev sedek min ji te re got, ev seda me ya sefan jî ew jî kemiyek zêde av tê de heye, ti karê ji ti ava gemar naçê, yekem sed av gemar naçê ser ev sede hemû kehniyên xwezayî ne û ka ava paqij ji bakurê Kurdistanê û ji kehniyê Rojava diçin ser vê sedê. Ev sed jî min ji te re got, Di fer'a ya parzûnkirina ava wê li xana serê ya. Di vê derê derxê xana serê ji xana serê bê dex û bê çi tilqaî diçê Qamişlo. Ferek diçê Girkê Legê û Rimêlan, ferek tavêjê Qamişlo û ferek tê Dêrikê jî. Vê av jî gemar dibin em jî hinekî astengîke zor dibînin. Em jî bi dengê bi navê xwe û bi navê gundiya û bi navên gel Em dengê xwe digihêne radyoya Star ku hûn dikaribin hûn jî vê dengî bigihêne milet ku kesekî tê bihêndanê bikê taybetmendînên vî gundî hene. Yanî. Taybetmendiya gundî mamoste ji te dixwazim vê jî bidime xuyakirin yanî çandek me di zarokê xwe de çandiya û di mezinê xwe û jinê xwe û zilamê xwe tu qaşûla petatokê tu bixwe yan qûnika çixareyê tu navêjî gund. Yanî bermîlên cihê şewatekê hene her deverekî di harekî taxekî de cihê seyrangehê jî bermîlên şewatekê me çêkirine em gemara xwe dişewitînin yan hinek di hewşa xwe de dişewitînin heta dibê fehm dibê ax nûkanî ditavêjî ji bo em xwezayê gemar nekin. Yanî çandekî em şaredarî jî li cem me tune ye ku karê karê xwe rabê vê em bi xwe gundî her demekî em dirabin bi hevdû re em diçin vî gundî paqij dikin her mehek her deme her heyvek em diçin seyarên xwe dibin yan jî traktor dibin milet tê bi destê xwe lepitkê kîsik vî gundî paqij dike kom dike û dişewitênin. Yanî taybetmendîke hevgirtineke vê komprantîf li cem me hene kompratîfê zîraî hene kompratîfên me yên yanî niha belkî we çavdî jî em bêjin Hedîqek cem me bixçeyê gund em jên ew bixçeyê gund jî fîkiyê cuda cuda tê de heye em gund hemû bi hevdû re diçênin em bi hevdû re diçinin bi hevdû re parve dikin eynê wê jî erdên zîraî jî hene komperatîf in cumîyat in em bi hevdû re ev gund kar dikin yanî em me gote te yanî çandeke vî gundî Taybetmendîke wî ya cuda heye ji gundê dîtir, lê em dîsa dibêjin dubare em dixwazin dengê me bigihêne çi gelên me yê heyî li ku derê bê jiyan bike, li Tirbespiyê bê, li Dirbêsiyê bê, li Amûdê bê, li Hesekê bê, li Qamişlo bê, li Dêrikê bê kesê ku serdana gundê Carûdiyê dike pilanê heş paqijbûna gund hebin û wan tiştên bermayiyê xwe dîsa vegerên li hawiyên zibalê û gemarê de bişewitên. Silav û rêz bo. Belê em jî dawiyê de spasiya te dikin mamoste. Kêfxweş bûn. Belê guhdarên delal hîna jî gera me di gundê Carûdiyê de berdewam e. Niha jî me dîrok bi hev re nas kir em ê niha jiyana dayika bi hev re nas bikin. Jiyana dayika, çanda vî gundî, adat û teqalîdê vî gundî em ê bi hev re nas bikin. Niha di dayikê xweşik û delal gel min in. Em bêhtir destpêkê wan nas bikin. Merhaba ji te re Yadê. Elo sala ser çava. Tu çawa yî? Baş im hemdullah. Em te nas bikin û î saxbê. Ez navê min Ajda ye, ji Carûdiyê me. Ha ji vî gundî? Ez ji vî gundî me, ji gundê Carûdiyê. Belê ser her du çava. Hedê em te jî nas bikin. Ez navê min Narîman e. Ez ji gundê Carûdiyê me. Vî gundî Xwedê da me û li vî gundî heta niha xwe dikin elhamdulillah. Belê em spasiya we dikin ji bo karê we. Destpêkê ez xêratina we dikim ji bo bernameyê min. Ser serê min hatin. Belê em cim yadê dest pê bikin. Yadê hinekî tu ji min re behsa jiyana xwe yî vî gundî bike, tu ji Carûdiyê jî hinekî ji min re behsa jiyana gunda bike. Jiyana gunda keça me ne gund ji xwe gundê Carûdiyê xweş e. Ji berê ve xweş e. Em tê de jiyan bûne, zarokê me tê de çêbûne. Em şixul me kar tê de kiriye, me paleyî kiriye, me nanê tenûrê çêkiriye, me lampe tê de dîtine. Belê. Me yanî me em çûna solhê me kişandiye piştiya û me cercere dîtiye yanî genim cercere kirine û me ev tişt hemû li vî gundî min dîtine. Ya dê çend salê te ye? Hînê bijin temenê te. Çend salê min e? Hin tu ciwanî nebêje 70 80. 50 sal. Gerek ez umrekî bidime te. 50 sal. 50. Xwedê umrê te dirêj bike yadê. Belê hinekî em bêjin di aliyê jiyana wê yê dayika bi hev re te behsa karê xwe kir jiyana ku em bêjin dema ku hûn bi hev re diçûne kar hinekî ji min re behsa wê bike. Em diçûne şixul, em bi hev re diçûne pembuwa, em bi hev re diçûne paleya nîska, em bi hev re çûne paleya noka, em bi hev re diçûne yanî kar hemûkî. Ez û hevalê xwe yanî Xweş bûn. Xweş bûn me gelek bi hev re karê xweş dibûrand yanî Hevalê min belkî hemû keçik bûn ez tenê jin bûm nav wa de. Yanî ez weke wa bûm. Yanî min nedigot ez jin im, ez mezin im nav va insana de. Min karê xwe weke wa dimeşand, wa re dimeşand. Demên berê çawa bûn û ê niha çawa ne? Demê berê jiyana demê berê zehmetî tê de hebû. Bes kul û qehr gelek tê de nebûn. Weke niha Yanî zarokê me mezin bûn, bûkê me çêbûn, nevîkê me çêbûn, cida bûn, derketine ji derve û va dera yanî qehrê me zehf bûn. Hingî em çûne şixula me her. Koçberî zêde bû. Koçberî zêde bû, qehrê me hingî belê te'b hebû bes qehr nebû. Em ser wê te'ba xwe û ser wî şixulê xwe de em dihatin, me mala xwe liv da, me zarokê xwe dişiştin, me şîva xwe dixwar, me digot. Me serî danîm dirazihan bê kul. Em diwestihan em teebîn em dirazan. Bes niha no. Em niha wek em xweşikî de ne em kar û tiştê zehmetî nabînin bes Kar heye lê rehetî bêtir bûye. Bes em nikarin yanî karê zehmet bikin bes dilê me nexweş e. Ê bes e ya dê we beriya niha gelek kar kiriye êdî bes e hinekî xwe mirtah bike. Min gelek kar kiriye gelek karê zehmetî min bûrandiye. Ya dî te tenûr jî çê dikirin te behsa tenûra dikir te tenûr jî dema berê de çê dikirin. Xwedê min tenûr çê nekirine bes me nan me nanê tenûrê çê dikir. We nan çê dikir. Dayik gorî ku dibêjin ji êvarî ve hevîrê xwe çê dikirin û sibeha nan dikirin. Niha dema şixul û ku em diçûn me kar dikir em çûne paleya em çûne pembû. Êvara me hevîr dikir saet pêncê sibehê min tenûr dara min nan çê dikir. Min nanê xwe çê dikir min danî malê min taştê da zarokê min kiçik bû min taştê da we ez diçûme kar. Ez heta saet 12 em dihatine malê. Em du saeta dimanin malê wî ka me firavîn dixwar û zarokê xwe bi serûber dikirin diçûn em diçûne kar dîsa. Heta em saet heft dihatin em dîsa dibelişîn me av tanî û lampa bûn û kehreb nebû. Li vê dê kehreb nebû. Avê va kehniya bûn, avê bîra bûn. Bîrek li gund hebû. Me av jê tanî, me ser tifkê cilê xwe dişiştin. Belê ya dê mamoste jî behsa vê kir. Got got du kanî hene ez barim kaniya jina û kaniya zilama hene ji min behsa va kaniya bike. Kanî ki ya jina hebû me firax lê dişiştin û kanîk hebû li wî alî digotin kanî hejîr ew ya ava vexwarinê bû me tanî ji vexwarina xwe re û ji çayê wa re û li ya vî alî me firax dişiştin û li vê Li wê hara wî alî û li vê harê jî di kanî hene. Ew jî yek ya jina ye, yek ya mêra bûne. Ji bo her kes li halê xwe be yanî jin li hal bin û mêr li hal bin. Ew diçûn xwe lê dikirina av de û jina jî li vê dê kuçik ser darka me cil dişiştin, me serê xwe dişit ser wê kehniyê. Dar û devî hebûn zehf bûn yanî min ho hevdû nedidît. Heya niha jî heye? Na, kehnî hene bes şiştin û ew nîne be. Êdî em bêjin her kes diçê wakaniya ne tenê. Her kes çê wakaniya niha jî seyran e yanî alem tê ser wakaniya û darê me û derê me hene. Bes yanî de dinya xwedê dinya xweş kiriye gaz zehf bûne gaz zehf bû. Belê de em hinekî behsa em hinekî behsa hinekî xwezayiyê bikin, hinekî behsa baxça bikin, çandinî. Te jî ji xwe re baxça çandinî te çêkiriye? Ha, niha jî ez niha ji nav baxçe têm. Te çi çandiye ji xwe re? Min bacanê sor çandine, min xiyar çandine, min yê reş çandine, min îsot çandine. Ev ji malê re ne yadî? Min bamî çandine, a ji malê re ne. Ne ji bo firotinê ne? Na, na here kîlo dixet. Ji xwarina me re ne. Yanî hin pê diwenisim sebra me pê tê û em ji xwarina xwe re yanî em hij çêtir yê malê dikin ku min hov destê xwe biçênê. Ya dê nerîna te jiyana gunda yan bajêr? Jiyana gunda xweş e yan ya bajêr? Di vî wextî de ya gunda xweş a, zanî çi demî de ya bajêr xweş? Wilo di zistana de bes niha jî di zistana de jî ya gunda xweş a. Ji ber çi herî nemaye. Dizanê dayik ez bawer im kesên ku bi temen mezin ew in ê ku çandê yan jî gunda heta niha ew diparêzin vê çandê. Ê ku heta niha xwedî li gunda derdikevin hûn in. Gundê min xweştir e ji bajara, ser ji bajara nakim. Kehrebe ne xortî heye. Ê maşallah êdî gund nema ferqa ji bajara heye. Ew jî xweştir bûne. Ew jî xweş bûne, xanî wan jî bûne çîmento. Hemam û derê beleda firincî neyê gunda jî wilo ne. Yanî niha em li gundan e hûn li bajar in. Erê yanî niha gund ji bajara xweştir e. Xas carûdî. E carûdî gelek xweş e. Xas carûdî ji hemû gunda yanî xweştir e. Belê. Ya dê ez dixwazim vê pirsa xwe yê dawî jî ji te bikim di aliyê Em bêjin xwarinê wey berê de bêhtir we çi çê dikir? Ma? Wek xwarinên wey berê. Xwedê xwarinê me berê pirax bûn, nîsk bû, meyîr bû, meselen savar bû, dana xav bû. Yani ev xwarinê me. Dana xav çi bûye dê? Dana xav yani ew jî genim bûne. Me diqeşart. Û me dihêrt nefsê savar û me çê dikir. Mice hingî aş nebû bi qeşêrê niha aş di qeşêrê ne hingî Desta bû. Desta mê kut bû û cirn bû cirn hebû hê heta niha ji ber kî cirnek li vê malê jî heye û li mala me jî heye me çê dikêra û gen me dikuta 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 heta û qaşo derbekî sed rabû û me zowa dikir me paqiş dikir û me dihêrt, me pê destar dihêrt. Her tişt bi destê xwe çê dikir? Her tişt. Savar. Desta me dihêrt. Me firîkê bi desta dihêrt û me dan jî bi desta dihêrt. Danûk jî we çê dikir? Îdî ez bawerim Ewa danûk savar me dikelan danûk û me dikire savar. Ya dê hinekî ji min re em behsa heta îsal jî me çê îsal jî me çêkir. Hinekî ji min re behsa savarê bike we çawa çê dikir? Savar. Em dibê danûk hûn dibê savar. Erê savar. Belê. Me di me bêjin dikir me paqij dikir û me dikelan me di hinûkê xwe dikelandin me dibir me diraxist heta ziwa dibû û ew di hinûk jî me bê mane me dîsa cirn de me dikuta me digot qena ew qaşûla ser herê paqij bê ne me yê kutabana û careke dî me diraxist me ziwa dikir û nûka vêce me dihêrt me dikire savar vêce taban me bêjing hebûn me hûrik jê digirt me ardik jê digirt me seroka jê digirt me savarê safî jê digirt sê çar nû me jê digirtin heta dibû savarê safî. Xwarinên berê hemê bi desta bûn ez bawerim ê niha nema wek berê heye. Yanî hûn wek xwarinên desta. Heta tê bîra min pîrkekem hebû rehma Xwedê li miriyê me tev de bê ti ca şiîre nedikirî destê xwe çê dikir. Hevîr distirha carî me jî digot ya dê kamê xwe elmênin lê. Xwe neelme? Me di ber re çê dikir. Ew hevîr dikire şiîre bi danî ser sifriyê bi destê xwe çê dikir çê dikir çê dikir hev şiîrê wa bû. Belê Min xweş e. dîtiye yanî. Û niha tu çê nakî? Na wallah niha ez xîre nakim. Hêca ez hene me ez ê çima çê kim. Belê yadê. Em hinekî werin gel te yadê. Hem me got jî destpêkê te hevseroka komînê jî. Hinekî em behsa komînê bikin. Ji xwe me gelek tişt ji dê yadê jî pirsîn. Em dixwazin hinekî beriya şoreşa Rojava komîn nebûn. Wek mixtar hebûn, ode hebûn, pirsgirêkê xwe tê de hel dikirin. Lê anha çawa ye piştî şoreşa Rojava çiqasî iqbala em bêjin xelk yan jî vê civaka me çiqasî razî ne ji komînê? Xwedê hesab û komîn yanî komîna bi karê xwe re bê niha komîna me lîcanê me tê de hene, lijneyê silhê hene, lijneya xedemî heye, lijneyê siha hene. Yanî şeş heft lijneyê xwe komînê heye. Ê her lijnekî bi karê xwe dirabê. Pirsgirêkeke gund hebê, mişkilek hebê ew lijna silhê Levdû dirûnê û hevserokê komînê wê hêl kin. Wê mişkilê hêl kin. Elhemdulillah heta niha mişkilê vî gundî Zehmetî nîne. Me nehiştiye ku bigihine mehkema û bigihine ti derê. Em nahêlin. Mişkilê me ji gundê me naderkevin. Em bi xwe bi xwe mişkilê xwe hêl dikin. Û hevala jî te daxuya kirin taybetmendîke vî gundî heye yanî hevgirtineke wa heye. Bi hev re yek in. Bi hev re yek in. Rixma ena eşîrê tê de bes ev gund ji destpêkê ve tê bîra min heta niha ev gundî wilo hevgirtineke wa heye, hişkirineke wa ji hev dû re heye. Ê mişkilê xwe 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 hel dikin. Alîkariya we heta niha jî tu herê derna ezakek çê dibê kes nîne xizmetê bike. Ev gund hev re hemû tu dibê qey ezaya wê malê ya. Yanî tu herê kîjan malê tê bêjî ya vê malê ya. Keyf jî bê û eza jî bê. Yanî komîna me jî elhemdulillah bi wacibê xwe dirabin û gundî ji wa radîne. Ji xwe gund bi hezkirina xwe bi yekîtiya xwe têne naskirin. Her timî li pişta hev in jî. Rast e. Ez dixwazim vê bêjim di aliyê zehmetiya wê di gund de ez bawer im we got jî bi xweşî derbas dikin vî gundê xwe bes hinek zehmetiya wê di gund de çi ne? Xwedê zehmetiyê me yê di gund de carê berê cehda me nexweş bû niha cehda çêbûye ti zehmetiyê me yê di gund de nînin. Zehmetiyê me ava me em ji ava xwe neradîne. Bîrê me sethî ne û sersehiyê me nînin. Mesela niha her malekî kortek çêkirina ji ber yê tuwalêta we. Ew kon bîrek bin wê avê re heye. Em vê zehmetiyê em vê tiştê neradîne nexwe ema yê tiştê dîtir ki elhemdulillah gundê me gelekî xweş e û gelekî paqij e û alem gelek jê radiye. Belê. Belê ya dê ji xwe em bêjin bihar e û her kes derdikeve seyrana jî. Taybet em bêjin gundê aliyê Dêrikê hem em bêjin Heyakaya yan jî Çemşerefa yan jî gundê Carûdiyê ê got vê dema niha de her kes çêlê seyranan. Lê dema ku milet diçê seyranan êdî neraziya gundiya jî ji wa çêdibe rastî. Dixwazim hinekî tu ji min re behsa vê jî bikî. Tişta ku em jê nerazî. Aliyê qirêjê ve gelekî gund qirêj kirine. Ev tiştekî gelek ne baş e. Niha te herê ser cihê ke hingî me ne gote te, ew ciwe tiştî qirêj kirina, tiştî şûşe kirina, em ricayê ji wan dikin. Ti kes gemara xwe neavêjî, şûşe neavêjî va çema de. Xwedê niha her sal em wa ciwa paqij dikin ji gemarê ji ber av herê ser dara. Ê bije em hêviya me ya ku werne vî gundî vî gundî gundê xwe hesê bikin. Dîsa ew ê êne seyrana. Ne em diçin. Nî em her wextî di gund de ne. Ew ê ên ew ê dîsa di nav wê qirêja xwe de rûnin. Yanî gerek weke mala xwe çilo paqij bibîni wilo dora xwe jî paqij bikin. Ji ber ew kesê tê de jî însan in ça va niha havîn hat. Nexweşiyê ji wa qirêjê çêbin, heywanê wa qirêjê xwe wê pê nexweş kevin. Dîsa em ê nexweş kevin. Dîsa ev nexweşî ya miletê wa ya. Em bi kûn hemû mirovê hevdû ne. Yanî miletê hevdû ne. Û wexta ku tên dikevine gund de jî bi sir'etekî hinek dikevine gund de zarokê biçûk hene di vî gundî de, îhtîramekî bidine vî gundî. Ew dikevine di ewila gund de mana hevalê min gote te bexçê me heye ew dar tozê de dimînin. Gerek ew malê devê rê de tozê de dimînin. Gerek exlaqekî paqij bikevine wî gundî de îhtîrama xwe jî bigirin û ya wî gundî jî bigirin. Ev hêviya me ji wa ye. Em jî bi hêvî ne. Û mixabin gelek hene gelek lewtênin em vê hêviyê de ne ku miletê me êdî dera ku lê rûnê çi carûdî bê çi heyaka bê çi çemşeref bê ku der bê qirêjê navêjê saet awa. Belê rastî em jî di dawiyê de em jî dibêjin em hêviyekê ji gelê xwe dikin. Welatekî paqij em ava bikin. Çiqasî derdora me paqij bê, çiqasî welatekî paqij wê were ava kirin. Hedê jî spasiya we dikim heger hûn dixwazibin di dawiyê de tiştekî bêjin kerem bikin. Saeta we xweş, em keyfxweş in ku hûn hatin qista gundê Carûdiyê kirin û tiştekî em bêjin ev bû û ser sera û ser çava hûn Sağ be, spas dikim. Belê yadê sohbeta we têr nebûm careke din ez spasiya we dikim heger tiştek gel te hebe kerem bikin dawiyê de. Tiştek gel min nema tu sax bê keçam ser çava hatin xêr û silamet ser sera û ser çava. Gelê jî spasiya dikim. Guhdarên hêja û delal we daxwazên gundiya jî guhdar kirin. Em jî bi hêvîne hûn daxwazê wan pêk bînin. Li vê dirêjî em digihêjin dawiya bernameya xwe yê gundan. Heya gundekê din hûn bimîn nava xêr û xweşiyê de.